Merheba. Di dersa ji beriya vê de me navê endamên malbatê rabin rakiribî. Di vê dersê de em ê navê çend coğrafyên jiyanê yên Kurdistanê welat û bajarên wê rabin rabikin. Ka em ê binêrin ev bajar bi kîjan mantiqê hatine çêkirin. Bi rastî jî weke ji beriya niha dihat gotin, nizanim filan bajar filan kesê nav lê kiriye, bi van bajan Yûnaniya li nav lê kiriye, wisa ye an bi çawa hatine navkirin, em ê wê dî bikin. Destpêkê em ê ji bêjeya navûdar, navdar yanî ji bêjeya arî dest pê bikin. Ev bêjeya meşhûr, eva nîvê dinyayê zêdetir dibêje em arî ne, ji almanan bigire heta îngilîzan dibêjin û heta hindan dibêjin em arî ne. Koka peyva wê çi ye? Çawa jê re gotina arî? Çima ev nav lê kiriye? Wateya li vê peyvê hatî varkirin çi ye? Zîhniyeta avakirina wê çi ye? Em ê niha bi arî dest pê bikin û dewam bikin. Me got çi? Arî. Arî, Aryen, Aryanî û werhasil. Arî. Ji beriya em dest bi rabinrakirina bêjeya arî bikin, em dixwazin tiştekî bêjin. Yanî xale zagonek bingehîn ya zimanî ji we re bêjin. Di zimanê kurdî de peyv, peyv, bi tîpên dengçêker dest pê nake. Çima? Ji sedema tîpên dengçêker ne radeng in. Dengçêker çi dikin? Wateya peyvê dikanin û deng didin radenga. Ji ber wê nikarin werin destpêka peyvan. Ê baş e. Hûn ê bêjin bi seda bi hezaran peyvê me yê bi tîpê dengçêker dest pê dikin. Ew çawa çêbîne? Niha em ê wê ji we re bêjin. Peyvên bi ayê dest pê dikin ya dançêker ji we hatiye êxistin. Peyvên bi heşt dengçêkerê din dest pê dikin hej ji wan ketiye an jî hatiye êxistin. Ha, hevalna em vê bi taybet bînin bîra we. Wek ku pir kes dibêjin ya bi demê re, bi zeman re ez çi ketiye, nizam çi ketiye tiştek wisa nîne. Ev di encama qanûnek yanî zagonek qewlek zimanî de hatiye pêk anîn. Ziman zemanê berpenî di destpêka dîrokê de stiyên me Kurda zimanê me bi vê rêbazê, bi vê zagonê ava kirine. Bi demê re ne tiştek ketiye û ne jî tiştek zêde bûye. Em dest pê bikin. Me got peyvên bi ayê dest pê dikin ya ji wa hatiye êxistin. Halê hazir arî bi ayê dest pê dike. Tamam em ê niha rabin rabikin wisa ye. Ya kevanûkê de em dinivîsin ji ber ku niha destpêka peyvê nîne. A Çi ye ev? Ya cîhnavê nîşanê. Ya were, ya here, ya rûnê, ya rabe, ya gotî, ya mayî, ya çûyî, ya. Em çi dinivîsin? Cîhnavê nîşanê. Em wisa rast binivîsin. Kom kirin. Ra. Çi bû ew? Ra hevalno. Kom kirin î. Î çi ye? Î cihnav î paşgira aidiyetê ye. Î aidî. Encam e. Encam e. Ev navê meşhûr çawa pêk hatiye hevalno? Ya ya Ra. Ya ra. Ya kok. Ya ra. Ya ra. Ya kok. Heh. Ev çi ye hevano? Aidî ye. Me got dema î tê dawiya peyva. Ne aydê peyva xurrî ye. Paşgira sazker e. Li vê dî jî çi ye? Li vê dî jî paşgira sazker e. Mesela em bê Cizîrî, Gabarî, nizanim Şirnexî, Amedî. Ev li vê dê ev e. Yanî yê aydên arye ne. Yên, yên, ya, aydê ra. Ya, aydê ra. Ez ji ber wê dibêjim em ne arî ne. Yanî Kurdistanî ne arî ne, Kurdistanî ra ne. Heke em vê wesîlê bînin bîra we, we navê Xwedayê mezin, Xwedayê rojê yê Misrê bihîstiye, Ra. Ji te ji vê dî girtiye. Navê xwe ji raya me biriye. Ê baş e em dewam ke, çend mînakê de em dewam ke bi navên bajarên Kurdistanê yê a tê pêşiya we. Em ji we dewam ke hevalno. Amed. Cotxal, Amed hevalno. Me çi mantiqa wê çawa bî? Mantiqa wê ya Cihnavê nîşanê em nanivîse heval eva cihnavê nîşanê em lê dê nivîsandine ya met ya met met hûn zanin Medya împeratortiya Medya işte Amed ya met Yanî ya Med, ya Meda, ya Medî, ya Eydê Meda. Amed, ya Med. Yanî temam hevalno. Em dewam bikin. Ji bo wext jî em ev êdî bikin. Agirî. Eynî mantiqa hevalno. Ya çi bî? Ya gir. Zaten ev î aydiyet e hevalno ya gir ya aydê gir. Ya aydê ya aydê gir. Ê baş e çi ye ev nav çawa lê hatiye kirin? Hûn dizanin bajarê Agirî di qontara Çiyayê Agirî de ye. Çiyayê Agirî dijî di Kurdistanê de çiyayê herî bilind û mezin e. Azadî çend mitre ye Çiyayê Agirî? 5000 5500 û tiştek e. Di Kurdistanê de çiyayê herî bilind û mezin e. Yanî yê herî kêm yê herî bilind e. Çi ye? Ya gir. Ya aydê gir. Zaten aydê li vê dê heye. Ya aydê gir. Baş e. Hevalno em werin Bitlîsê, Betlîs, Bitlîs, Bilîs, ka navê wê çi ye? Werhasil em ê niha navê wê rabin radikin. Ha. Bilîs. Tamam, Bilîs. Hon daçeka bi, em dibê daçeka biyînê, daçeka erêntiyê yanî bi min re, bi wî re, bi got, bi gotin, bi kirin, bi hatin. Werhasil daçeka biyînê bi hûn dizanin. Bi. Daçek, komkirin, lî, bilind. Bilind, komkirin, î, ID, komkirin, se, cih, star, encam e. Em çi dibêjin hevalno? Em çi dibêjin? Em dibêjin bilinda bilinda yanî biborînin stara aydê cihê bilind. Stara Bi bi aydê cihê bilind. Temaşe bike. Bilîs. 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 Em niha biçin coğrafya Bilîsê û temaşe bike Bilîs çawa ne? Cihek çawa ne, çima ev nav lê hatiye kirin? Dema mirov ji aliyê Bayqan, Sêrtê ve diçe here Bilîsê, hûn dizanin dolî niwalek pir kûr, hevalên çûyîn pir dizanin, niwalek pir kûr wê dê heye. Tu di wê niwalê zaten rêya trimpêla di wê niwalê re tinê diçe. Tu wê niwalê re diçî, çep û rastê te di dawiya niwalê jî em bêjin, dawiya dola kûr, dema Mûş Bayqanê diçe destê çepê, Bilîs wî pasarê pir asê ve hatiye avakirin. Û çep û rastê te hemî zinar in, tehtin zinar in û hemî hêlînên teyran in, hêlînê firindeyan e. Hêlînê teyran. Anî hevalên çûyîn dîtine. Hemî hêlînê teyran e. Temaşe bike. Lîs çi ye? Lîs cihê hewîngeha firindeyan, bi taybet em bêjin teyr, cihê bilind têne avakirin. Lîs, li vê dê çawa hatiye, mantiqayê çi hatiye avakirin hevalno? Me got rabin re wisa ye. Stara aydê bilind. Stara aydê cihê bilind. Wisa ye. Ev jî li vê dê çi ye? Bi heye. Bilîs. A. Wate ew cih, ew star, ew bajarê bi lîs yanî xweyî lîs, lîs dar, lîsîn wî heyî. Û me jî ji we re got ew der hemî cihê bi lîs e. Ya hê kambaxtir, min bi xwe bi dehan cara di dersên dîroka civaka de gotiye fermandarek yê Îskenderê Makedonyayî hatiye li wê dê kelhek ava kiriye, navê xwe li wê kelhê kiriye û ev navê Bilîs navê wî fermanî ye, fermandarî ye. Aha wisa em bi me dan valekirin. Her tiştê me bi me dan berevajîkirin. Ema bi pergala rabin re, bi vê pergala boezbet her tişt derdikeve holê. Em li vê dê temaşe dikin, navê vê dê Bilîs e, ne Bitlîs e û ne Bedlîs e û ne tişte din e, Bilîs. Cihê lîsên wî heye, cihê lîsdar. Em werin navê Farqînê. Min di bernameyeke televîzyonê de guhdar kiribî, sê çar farqînolog hatibîn kom bibîn, yekî digot erebî, yekî digot fransî, yekî digot îngilîzî, her yekî jê re secereyekî cuda digere, yanî ji derve biyanî digere. Em niha werin, niha van. Far. Çi ye far? Rayê fer. Rayê fer. Ra çi ye rayê fer? Ra ji xwe em zanin ra çi ye. Fer çi ye? Fer tek. Tekane. Divê ya filan kes işte yekê tek e. Yanî jîhat ye. Di qada xwe de cuda ye. Qadê şey rayê fer. Qîn heye lê dê hevalno kom kirin em ê kurd derbas bi. Qîn çi ye? Qîn dengê aydê giştî. Dengê aydê giştî. Deng vê dê çi ye? Deng heq e. Deng biyîn e. Deng mafê wekû mafê mirovî yên mirov hatîn barkirin yanî ji bilî dengê em bêjin deng derdikeve ji bilî wê ema dengê dijî maf e. Mesela em dibê filan kesê dengê xwe da filan kes. Zanî? Yanî reya xwe daye. Bi awayî deng maf e. Ha. Çi dibê çi ji me re tê gotin? Dengê giştî, dengê aydê giştî yê rayê fer. Hûn dizanin Farqîn demek dirêj paytextî, paştextiya pir tişta kiriye, cihekî dîrokî ye yanî. Cihekî dîrokî ye. Binêre em dibêjin Sîlvan. Sîlvan, ez hinek li ser fikirîm, Sîlvan jî kurdî ye. Çima kurdî ye? Em ji we re bêjin. Em bêjin Sîlvan. Sîl van. Hevalno, van paşgira kardêr ya ew karê wê demê tê kirin e. Em bêya şivan, gavan, Dehlvan, zevêvan, bexvan, kehvan. Ew karê wê demê tê kirin, paşgira sazkira kardêr e. Sîl çi ye li vê dê? Sîl, bilind, aydê, cih, star. Stara aydê cihê bilind. Tam bîra min nayê, coğrafya Farqînê tam bîra min nayê. Gelo Farqîn li cihek bilind hatiye avakirin yan jî bilindtî li vê dê di aliyê qedr, qîmet de, nirx de hatiye jê re hatiye veqetandin? Ez nizanim. Eva di zaten van e paşgira kardêr ya sazker e. Hevalo bi vî awayî em ê dersa xwe dawî li dersa xwe bînin. Hemî peyvên kurdî yê em bawer dikin li rasta guhertinan nehatine, bi vê mantiqê hatine avakirin hevalo. Ev ne ji bo Bilîsê yan jî Amedê arî tenê derbas dibe. Hemî peyvên kurdî yê em bi kar tînin bi vê mantiqê, bi mantiqa rabin re, bi zîhniyeta rabin re, bi pergala rabin re hatine avakirin. Dem demka were em hemiye her peyva em dinivîsin yekser em ê bizanibin kurdî ye ne kurdî ye, wate çi wate lê hatiye barkirin, wateya tê bikaranîn rast e an ne rast e. Ev e wisa were em dawî li dersa xwe tînin, dersa were em ê behsa dîroka Kurdistanê bikin û piştî hingê em ê di pergala rabin ra de dewam bikin. Me bişopînin em bi hev re bihêzin. Ev ziman yê me hemiya ye û em hev re xebata pêşxistina wî bikin. Dem baş bi xatirê we.